şehit edildi. Ey katil Esed! Esed'le yürümek kesinlikle mümkün değil. O katil Esed'in attığı adım ilk cevabını buldu. İleri geliştirmekte, geçmişte nasıl? Ev gotina dawî ya şefê rejima faşîstiya Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan a ji bo serokê hikûmeta Şamê Beşar el-Esedê. Erdoğan di derketina ji nimêja Îniyê de ji rojnamevanan raxivî. Di nava axaftinên xwe de şefê rejima Tirkiye dibêje ew dikarin weke malbatî jî bi serokê hikûmeta Şamê Beşar el-Esed re bicivin. Erdoğan got, ti sedemek nîne em bi Sûriyê re têkliyên dîplomatîk ji nû ve ava nekin. Em dikarin wekî berê dîsa bikin. Dewleta Tirkiya Qirker bi salaye li Sûriyê piştavaniya çeteyan dike. Ji 2016 ve jî li dişê xaka Sûriyeyê sê êrişên dagirkeriyê yên berfireh pêkanî. Cerablos, Efrîn, Serêkanî û Girêspî dagir kir. Ji ber van êrişan bi milyonan kes ji cih û warê xwe koçber bûn. Li van herêman jî careke din çeteyên xwe yên Îxwanî, Daeş û El-Kaidê bicêkirin. Ve Suriye'nin de iç işlerine karışmak gibi Niha jî gotina, ta armançeka me ya destwerdana karê navxweyî ya Sûriyê nîne û nabe dike. Li Sûriyê çend kesên ji vê gotinê bawer dikin hene. Di wextekî ev gotin tênekirin de li Sûriyê bêtirî 500,000 kes hatine kuştin. 14 milyon û 600,000 kes jî dibin şert û mercên birçîbûnî de ne. Bi piştavaniya Rûsya û Îranê Esed bi alîkariya hevalbendên xwe di nava çend salên borî de karî piraniya xaka xwe vegerîn û destê xwe bihêztir bike. Balkêşa ku beriya meha nûnerê Rûsyayê li Sûriyê ji bo danûstandinên navbera Şam û Enqerê pêk werin bi Esed re civiya bû. Hem wextê vê di nava çapemeniyê de nûçeyên mîta Tirk û hêzên hikûmeta Şamê jî ku hevdîtin kirine hatin parvekirin. Çavdêrên siyasî jî dibêjin Rûsya ji bo berçivendiyên xwe hewl dide Esed razî bike ku bi Erdoğan re bicive.